سەرۆکومارê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan berî biçe seradana welatê Silûvanya li balafirgeha Atatürk li Stenbolê civînek çapemeniyê li darxist û tê de ragihand ku wî bi Serokvezîrê Tirkiye Ahmed Davutoglu ra beyannameya Partiya AKP derbarê hilbijartinê xwend û ramanên xwe derbarê mijara siyaseta serokkomariyê da. Serokê Partiya herî mezina opozisyona Tirkiye Partiya Komara Gel Çepê Kemal Kılıçdaroğlu ji rahegiştî re diyar kir ku çawa Serokwezîr diçe beyannameya partiya xwe ya hilbijartinê nîşana serokkomar dike. Eger ew bi ew qast hejmara şêwermendên xwe nikare beyannameyekê bê serokkomar derbixe wê demê ji wê kursiya xwe dakeve. Kılıçdaroğlu gotinên xwe ji Erdogan re rê kir û got Serokkomarê Tirkiye Erdogan sonda destûra bingehîna Tirkiye xwar ku ew ê bibe serokkomarê her kesekî li Tirkiye û tu aliyekî yan partiyekê nagire. Li ser çi bingehê beyannameya Partiya AKP dixwîne û ramanên xwe jî li ser wê pêşniyar dike. Ew tawaneka mezin e li hember destûra Tirkiye. Cêgirê Serokê Partiya Nijadperist MHP Oktay Voral jî civîneka çapemeniyê li Parlemana Tirkiye de çêkir û tê de. Anî ziman ku Serokkomarê Tirkiye lê dewsa ku bibe serokkomarê hemû partî û welatiyên Tirkiye bûye maya Serokê Partiya AKP. Ew serokkomar nûneretiya xelkên Tirkiye nake û Serokwezîrê Tirkiye Davutoglu bê wî nikare yek gavê di partiya xwe de bavêje. Ev hemû sûcên destûrî ne. Hevserokê hata vê Salahdîn Demirtaş li ser hesabê xwe ya tura civakî Twitterê de bank li Serokwezîrê Tirkiye Ahmed Davutoglu kir û got nema kes dizane ew Serokwezîr e yan parlamenter û nûnerê Erdogan e li hikûmetê. Di nivîsînekê din de Demirtaş amaje bi serokkomar kir û destnîşan kir ku bila dê kuşka serokkomariyê de rûne û bez destêwerdana her tiştî bike û êdî bela xwe ji hikûmet û millet berde. Piştî ew qasrexneyên partiyên opozisyona Tirkiye û gelek ragihandin û saziyên sivîl bi 5 saetan Serokkomarê Tirkiye Erdogan li Silûvanya de ji çapemeniyê re ragihand. Wî negotiye ku beyannameya Partiya AKP xwendiye. Serokwezîr jê re bihez kiriye, wî jî nerînên xwe derbarê mijara siyaseta serokkomariyê daye. Lêbelê piraniya medya Tirkiye û bi taybet jî televizyonên ne nêzîkî hikûmeta AKP her du axeftinên Erdogan yên berî û piştî çûna Silûvanya derxistin ekranên xwe. Çawa li Stenbolê got ku wî beyannameya AKP'ya hilbijartinê xwendiye û piştî 5 saetan dema li Silûvanya dibêje ku qet negotiye ku wî beyannameya AKP xwendiye. Ew jî hêj ku mijara hemû medya li ser wan nekûkiyên axeftina Erdogan be.